Sê sal di ser hedefgirtina seyareya du pêşengên jinên Kurd Rîhan Amûdê û Yusra Derwîş re derbas dibe ku bi destê dewleta Tirk ev êrîş pêk hatibû. Rîhan û Yusra bi sekn û hêza xwe jiyaneke gorî nîşanî civaka xwe dida, borandin, malbat û hevreyên wan li ser şopa wan dimeşin. Îro sêyemîn salvegera şehadeta jinên Kurd ên pêşeng Hevseroka Meclisa Kantona Qamişlo Yisra Derwîş û Cîgira Hevserokan Rêhan Amûdê, Leyman Şiwêş her wiha endamê Meclisa Kantona Qamişlo yê Suryanî Firat Tûma ye ku di bîstê Hizêrana sala 2023 de di encama bombebarana dewleta Tirk a dagirker de li ser rêya Qamişlo Tirvespiyê şehîd bûn. Rêhan û Yusra du jinên ji bajarên Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ne, di jiyana xwe de li gelek deveran xebatên cuda ku cihê rêzdarî û mîrasa ji bo jinan bûn kirin. Rêhan Amûdê Leyman Şiwêş sala 1968 an li bajarê Amûdê ji dayik bûye, sala 1985 an tevlî xebatên civakî, Sala 1989 an jî tevli refên Tevgera Azadiya Kurdistanê dibe. Di vê rêyê de Rêhan 38 salên jiyana xwe li herêmên cuda yên Kurdistanê têkoşîna ku wekî mînakek tê destgirtin meşand. Hevreya Rêhan Amûdê, Şîlan Ehmed dibêje her ku dem derbas dibe, bîranîna Rêhan û Yusra jî her zindî dibe. Ku her du heval jî di jiyana xwe jiyan dikirin jî di hîn jiyan dikirin berî şehadetê xwe jî xwedî ciyekî bi mane bûn. Yanî her du jî di nava civakê de di hezkirina xwe de di îhtîrama xwe de di qîmetdayîna xwe ji insana re û bi qîmetê xwe dilê insana de çêkirin rastî jî pir pir bi hostetî dikirin. Şîlan Ehmed bi van gotinan hestê xwe yên ji bo hevrêya xwe Rêhan Amûdê vegot. Çend salê dawî de ez taybet ji bo xwe dikarim bêjim gelek gelek çavê min gelek cara wisa ez ez derdiketim ez li hêviyê bûm ku min digot xwezî aneka heval Rîhan bihata heval Rîhan li vê derê ba em rûniştana em ji xwe re biaxiviyana me nîqaş bikira yanî perspektîfê ku didan belkî ne wek yekî ku ban yekî kî bê were ez tewcîhata bidim te ez ji te re bêjim vê bike vê bike lê nîqaşatê wan û jiyana ku me bi hev re jiyan dikir me her yekî tewcîhatê xwe digirt. Yusra Derwîş Êlona sala 1971 an li bajarê Amûdê ji dayik bûye, di milê perwerde û fêrkirinê de her li pêş bû, di ciwantiya xwe de cihê xwe di koma agirî de girt û li çalakiyên ku bi boneya cejna Newrozê dihatin lidarxistin beşdar dibû. Yusra gava yekemîn di nava şoreşê de li qada perwerdehiyê fêrbûna zimanê kurdî de avêt. Ji sala 2012 heta 2013 Hevserokatiya Meclisa Gel a bajarê Amûdê kiriye, komîn û meclis ava kirin, paşê ew bû Hevserokatiya Saziya Perwerdeyê ya Amûdê. Xwişka Yusra Derwîş Kewser Derwîş destnîşan kir ku ew weke jineke Kurd girêdana xwe ya bi zimanê dayikê re bi xebatên xwe yên ji bo qada perwerdeyê de derxiste holê. Zimanê Kurdî hez dikir. Mana tu Kurd Dê bi zimanê xwe kurdî biştexile, binivîse, fêrî wê bibe. Çîka ji min destê xwe derxîne, em mamoste wan elimandin. 11 bû çû xwend elametek jê kêm danîn. Ray şahda xwe qetand îdarê. Rabû ev şoreş dest pê kir. Tevlî kar û cîs dest pê kir. Ew gula wêna dest bi ziman kir. Çûn medrese vekirin.